دوی دمدا آزادی ریبراپو پر پیوستا شکلک سدما دا یکمین جبونا ریبراپو پیواژوی بریو ببی و جبو چارەسەریya پرزگرێکا کورد پیوستا آزاد بێ دوێ مژارێ دا راحت پیوستا گۆ bi hevalê xwe re bi gelê xwe re bi raya giştî re bi em bêjin rayadarên Tirkiyeyê re ev êdî bê şert û bê merc diyalog û yani hiwara got bi dewletê re bi çêkê bi navê hareketeke şorijger û milletekî pêwîst e azad bê yanî ev yek ya dua jî karin bêjin rewşa got heyê êdî 27 sal êdî derbasî 28 sala dibe rêber apo di şertekî gelekî giran da û temenê rêber apo heftê salî ev dihêlê got êdî hemen azadiya rêber apo yekemîn ji bo got karibe vê pêvajoyê meşenî yani cara duwemîn rêber apo çavê xwe yani ew nexweşiya sad emeliyat dike wekî dî jî rewşa tenduristî tenê yek hebekî mercê îmralî û rutubeta wê na nas bike rastî pola bê bandor dibe yani tiştê got hiştî rêber apo bimîne bîr û behweriya wî na ama ji bo gelê me ji bo narayedarên dewleta Tirk ji bo na em bêjin saziyên cîhanî de em ê hem yani em bang hem jî em ê divê mijarê da cardî ji wara nama bişînin û rewş bi vî rengî û erkê xwe yani ev doz yani gerek yani vê nas bikin herkes bizan bê doz ne doza kesekiye doza milletekiye doza demokrasiye çareseriye dozeke dîrokiye û êdî rastî jî em di kêlîkên yani her kêliyek pir yani bahaya